Seryana bi sê piyalên seramîk dest pê kir ku li ser her yekê ji wan beşeka helbesteka bi hunera nivîsîna desta erebî heye. She's beautiful. Ew gelek ciwan e. Ez jê hez dikim. Navê wê Şam e. Şam anku Dîmeşq. Ew her wiha navê keça min e. Xeldûn El Xetrîf piyal li ser înternetê dît. So I was wondering who made this. Min got kê ev çêkirîne? Ez lê geriyam û ez gihiştim vê kompanyaya mezin ku pîşeyên destî yên Sûriyê çêdiket. Wiha bîrokeya wergirtina kelûpelên bi dest çêkirî yên keleporî derket holê. We wanted to start. Min xwest ji Emrîka re rûyê din yê Sûriyê nîşan bidem, tiştê ku ew di nav nûçeyan de nabînin. Xeldûn di sala 2015 de hate Amerîka û birayê wî Macid berî wî bi çend salan hatibû. Meha Berçeleya borî wan bi hev re pêşangeha Syriana vekir di vê avahiya sedsala heyjdan de li bajarê Elliott ku ew dibêjin wek bajarê wan Sweyda ye li Sûriyê. Gallery captures the main heritage industries of Syria. Pêşangeh pîşeyên keleporî yên sereke li Sûriyê vedihewîne, ji mozaîkê bigire ta yên bi cewheran xemlandî û her wiha herîr û berhemên hûnandî yên Dîmeşqê. Ew hemî di keltûra me de ne û nwênertiya nifşê pêşesazên destîn yên mezin dikin. El Xetrîf dibêje pêşangehê du erk hene, xizmeta keleporî û piştgiriya pîşesazan bi riya dabînkirina bazarê ji bo berhemên wan. Artisans work in the tourism industry mainly. Pîşesaz di warê geştyariyê de kar dikin û bi nebûna geştyaran re pêdiviyên jiyana wan pêk nayên. Ev yek ji sedeman bû ku xelk ji welat birevin li gel şerê heyî li wir. Niha her du bira hewl didin kultura Sûrî hîn berfirehtir pêşkêş bikin. Wan xwarin li vir zêde kir. Qahweya klasîkî ya Sûrî li ser qûma germ tê kelandin. Hevjîna Macid, Reşa Ubeyd, qahweyê bi rê ve dibe li vir. Hemî made bi destan çêbûne. Şêweyê çêkirina qaweyê resen e. Hemî karmendên me li matbexê jinên penaberên Sûrî ne û ez hewl didim wan fêrî vî karî bikim. Bîrokeya malbata El Xetrîfa gihandina peyameka ciyawaz li dor Sûriyê bo Amerîka winda nebûye. Dema ez li dûr Sûriye mijûl dibim şer tê te bîra me. Li dema tê me vir hemû kulturên ciwan dibînim bi rastî tiştekî balkêş e. Ez ji van tiştên nirxdar û metbexa resen hez dikim û her wesa karên hunerî û pêşesaziya dest pir ciwan e. Malbata El Xetrîf plan dike kar berfirehtir bike bi riya piştgiriya firoşgehên wiha li Amerîka û Sûriyê da ku alîkariya pêşesaz û penaberan bike.